یاسایا روبروبونا تروری هەیە بڕاستی gelekî xerab e karesat e yanî tu newêrî bibêjî ez Kurdim divê tu terorîstî gerek tu werî girtin çi guhertin di wê yasayê de lazim in divê ew bi temamî nemîne beriya ku rêxistin xwe fesih bike geriye ew yasa bê guhertin ji xwe rêxistin xwe fesih bike ji bo tenê rêxistina pekekê mena wê yasayê namînin Kurd îro doza hekê xwe dike pêşiya wî da yasaya terörê derdikeve ew yasa xala wîna heftemîn xala wîna yekemîn gerî bê guhertin tenê yasa terörê ne yasa înfazê jî ger bê guhertin دوی دری داجی دالی انفاز داجی و کویتونیه کسی کو سوشتاری عادی دا ام بیشن جزا جسه سالا دو سالا رادزه لید نوا اوی داد بیشم گر هفوکا yasayı بیشم د terör da vakta be suçlar kırın cezayı daha zedetir infazayı daha zedetir dali yasa infaz edacı boy ve kevi çebibi guvertin havceyi ku guvertin çebibi